Elhamdulillah thumma elhamdulillah ve ma tewfîqî ve ma'tisamî illa billah. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ez dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala îbadetê me, rojiyê me di heyva Remezanê de qebîl kirbit. Û demê Remezan xilas dibit mana wî nîne êdî îbadet qet'e dibit xilas dibit. Nexêr, berdewamî îbadetê Xwedê Teala dête kirinê heta qiyametê, vêca tu jî îbadetê Xwedê Teala bike heta mirin bi ser te de bêt. Em dê fedlê hedîsek Pêxemberî eleyhî selatû weselam bi we bêjin ku fedlê wê gelek gelek xêr e li dev Xwedê Teala. Heger tu pê gêriyê vê hedîsê bikî, bizane xêra girtina rojiyê salekê kamil dê bo te êt nivîsînê. Ew jî girtina şeş rojiyan e ji heyva Şewalê, piştî Remezanê. Pêxember eleyhî selatû weselam bêjit, Men same Remezane thumme etbe'ehu sitten min Şewalin kane ke siyamid dehrî. Exracehu Muslim. Bêjit her kesekê rojiyê Remezanê girtibin. Her wesa piştî hîngê şeş rojiya ji heyva Şewalê bigirit, kane ke siyamid dehrî. Bêjit xêra salekê dibûyî ê te nivîsînê. Vêca tu jî şeş rojiya ji vê heyvê bigire ku heyva Şewal e, piştî Remezanê girtina salekê dibû te ê dinivîsînê heç ku tu salekê bi rojî bî. Ji fedl û keremeta Xwedê Teala, Xwedê Teala xêr yê bû me kirî bi deha. Vêca demê tu heyva Remezanê bi rojî bî, xêra wê hindî deh heyvan e. Û demê tu van şeşka jî bigirî, ev şeşkê te jî beramberî du heyvan e. Du heyv ku deh heyv di bin 12 heyv yanî salê kamil tu hec ku bi rojî bî. Vêca ez dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala vê îbadetê henê bi rizqê te bikit û li ber min û te sanahî bikit. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.